Merhaba Havano. Ez ji were qalas sepaneme gotinên stranan bikim îro. Wekî ji navê jî tê famkirin sepan gotinên stranan e. Sepan bi xebata 4 mehan ji hêla min hat çêkirin. Di pêvajoya çêkirina sepanê de gelek hevalan alîkariya min kirin. Ji vir dîsa spas li wan dikim. Ez niha qalas tawêtmendiyên sepanê bikim. Di rûpera pêşîna sepanê de di nêviyê ekranê de rêyeke kin ji bo stranbêjan heye. Ji vir hûn dikarin xwe bi hêsayî bigêjînin 32 stranbêjan. Weke mînak Xelîl Xemgîn, Ciwan, Heco, Hozan Serhat û gelek stranbêjên din yên hêja di vê lîsteyê de heye. Ji xênî vê ez ewil qala hemû stran bikim. Ev bişkok ji bo gêştina hemû stranan e. Di sepanê de bi tevahî 2081 stran heye. Ji vê tawêtmendiyê hûn dikarin xwe bigihînin û ji vir yekê hilbijêrin û li gotinên stranê binerin. Ji tawêtmendiya lêgerînê heye. Di lêgerînê de jî ji ser naveya gotinên tiştekî dinivîsin xwe digihînin gotinên wê stranê. Hûn dikarin navê stranbêj binivîsin an jî navê stranê. Wekî mînak em li strana Hozan Serhat Çibe Serhat Kurdistanê kam bigerin. Em dikarin bi du awayî bikirin. Ewil em dikarin Hozan Serhat binivîsin û herin Çibe Serhat Kurdistanê kam. An jî em dikarin rasterast navê stranê binivîsin Çibe Serhat Kurdistanê kam. Ji xên lêgerînê lêgerîna berfirê heye. Ev taybetmendiyeke pir kêr hatiye. Mesela em bêjin stranekê ku em navê wê nizanin lê em ji nav gotinê wê çend rêzkan dizanin. Wê şeva em çi bikin mê li vir wan rêzkanan binivîsin û em ê xwe bigihînin wê stranê. Mesela em navê strana Xelîl Xemgîn a ku tê de dibêje diçe a dar dibe nîsan mizgînê gulan. Em nizanin navê. Wê şeva em ê çi binivîsin? Em ê li vir diçe a dar dibe nîsan binivîsin. Em ê lêgerînê bikin em ê wê rasterast derkeve. Em ê navê stranê çi ye? Xelîl Xemgîn Bagok. Em ê tê kevînê û ji vir bigêjin gotinên stranê. Ji xênî vê tawêtmendiya favorî heye. Ev tawêtmendiyek pir xweş e. Mesela em bêjin stranên hûn pirsgin hene û hûn dixwazin bir hatî bigêjinê. Hûn ê stranan li lîsteya favoriyê zêde bikin û rasterast bi bişkoka favoriyê xwe bigihînin. Mesela em strana Xelîl Xemgîn Bagokê lê zêde bikin. Ji evê bûtonê hûn me lê zêde dike û dîsa ji vê bûtonê me jê derdixe. Em yekê lê zêde bikin û ji xênî wê em ey şehîd lê zêde bikin. Em Nîzametdîn Arıç yekê lê zêde bikin. Êşa Rojava. Serêka ye. Vî awayî me 4-5 stran lê zêde kir. Paş em ê ji bişkoka favoriyê bigêjin wan stranan. Ji vir lîsteyek derdikeve û hûn bi hêsayîn dikarin bigêjin stranên xwe yên favorî. Bagok, Êşa Rojava. Ji xênî vê tawêtmendiya daxwazê heye. Ku stranek di sepana me de tune be hûn dikarin bi hêsayî ji vir daxwaziya xwe bişînin. Bi bişkoka daxwazê. Lê teqez divê hûn îmeyla xwe binivîsin da ku em bikarin bersê bidin we. Li vir navê stranê. Li vir jî gotinên stranê heke li cem we hebû hûn dikarin binivîsin an jî tiştekî ku hûn dixwazin ji me re bibêjin. û ji vê bişkokê jî hûn dikarin bişînin.
Jixên wê mîhengeyê, ji mîhengê hûn dikarin zimanan biguherînin. Meselan bikin dimilkî. Niha zimanê sepanî bû dimilkî. An jî tirkî. Em dîsa vegerin kurmancî. û jixên wê hûn dikarin meziniya fontê biguherînin. Meselan bêjin ev font ji bo we piçûk. Hûn dikarin mezin bike. Vêya wê li strana xwe gotinên strana xwe binêrin. An jî piçûktir bikin. Lê hevde herî xweş bû ji ber wê min sabit hevde gihîşt. Ji rûpere pêşîn tiştek nema. Ez qare taybetmendiyên din bikim. Mesela em dikarin sepanê stranan jî guhdarî bikin. Ji bo vê yekê em herin stranekê bes e. Weke mînak em herin straneke koma dengê azadî. Bila kîjanî bi ji bo guhdarîkirina stranî ev li vir bişkoka lêdanê heye. Hûn pê li vê bişkokiyê bikin. Piştî wextekî dê stran were. Niha ji ber ku înternetan hêdî dixebite stran dereng bar dibe biborin. Piştî demekî stran hêdî qet nasekin berdewam dike. Dikarin bisekiniyan dewam bikin. Jixên lêdana stranê taybetmendiya derbasbûna gotinan heye. Bi bişkokeke hûn dikarin rast derbasî stranan piştî wê bibin. Ya an paş ve her. Jixên wê taybetmendiya parvekirinê heye. Ew jî ji vê bişkokê ye. Hûn pê li vir dikin. Hûn dikarin ji gelek cîhan stranên parve bikin. Weke mînak hûn dikarin ji mail bişînin. Hûn dikarin ji Facebookê peyam bişînin. Normal peyam ji telefonê bişînin. WhatsApp'ê bişînin. Ji bo vê jî mesela ji telefonê çi bikin bişînin. Ev me rast dibe şandina peyamê li vir hûn yên ku hûn dixwazin jê re bişînin nimareya wan dinivîsin û li vir jî gotinên stranê heye. Jixên divê ez bawerim tiştek nema. Tiştek nema. Roj baş were.